Îro çarşemê li bajarê Qamişlo di navbera hêza rejîmê de û Kurdan de şer derket holê. Li gorî agahiyan şer derket holê dema hêza ewlekarî ya rejîmê de di danê sibehê de li nava bajarê Qamişlo agir berda trafîkê yên bi ser Rêveberiya Xweser de. Di encam de li çar deverên ku rejîm lê bi cî dibin ji aliyê hêza asayişê ve hate dorpêçkirin û şer heta wek dema amadekirina vê raporê jî berdewam dike. Giyanê dewarê teqrîben dewara siyah a seba behrat ew suqaçîk jî ser menarê hebû ew jî anîn xwarê. Doşka 14 û nîv û 12 û nîv ser çeqalê û pêş dirin wan. Di encama şer de bazara bajarê Qamişlo hate girtin û sekvaneke rejîmê ji mizgefta beramberî çarkoşeya ewlekarî de nêzîkî 10 sivîl armanc girtin û di do ji wan hatin kuştin. Her wiha hate tekezkirin ku heşt leşkerên rejîmê jî hatin kuştin, ji nav wan sekvanên ku sivîl armanc digirtin. Li aliyê din sê endamên asayişê jî jiyana xwe ji dest dan. Piştî gurkirina şer danê nîvroyê hêza Yekîniyên Parastina Gel YPG û hêzên taybet yên asayişê hat daketin bajarê Qamişlo û ew jî li kêleka hêza asayişê riyên ku rejîm bi kar tînin birîn û çar xalên ku rejîm tê de ne hatin dorpêçkirin û xalek ya rejîmê ya ku tê naskirin bi zindana Elaya piştî şereke giran ji destê rejîmê hate derxistin. Hêzên YPGê jî va diyar dibe daketin bajarê Qamişlo li kêleka hêzên asayişê ew jî ew sivîlên wê deverê gasê mane ew jî hêdî hêdî têne xelaskirin. Ew çarkoşeya ewlekarî ev riya sereke ya ku derbas dibe ew hatiye dorpêçkirin niha ji aliyê hêzên Kurdî ve li bajarê Qamişlo. Li gorî agahiyên tekez ji bajarê Hesekê, hêza Yekîniyên Parastina Gel û Asayişê jî di amadebaşiyê de ne û dibe di kîjan demê de jî şer di navbera hêzên Kurda û rejîmê derkevin holê. Ev şer hînja berdewam dike. Li sê xalê din jî şer derdikeve holê. Li Qamişlo li nêzîkî zindana Elayê jî şer derdikeve holê. Li di deverê din jî şer derdikevin holê. Hejmarên tekez yên ku hatine heta niha heşt kuştiyên rejîmê hene. Birîndarên sivîl li hene ji ber girnasên yên rejîmê li deverên jor sivîl armanc digirin. Yên ku hatine naskirin rojnamevanek ajansa Hawarê hatiye birîndarkirin. Her wiha şêwekarekî Kurd Ekrem Zavê ew jî hatiye birîndarkirin bi qernasên rejîmê. Hîn ev şer jî berdewam dike. Zana Umer Dengê Amerîka li nêzîkî çarkoşeya ewlekarî ya bajarê Qamişlo.